Êvar baş bîner û guhdarên berêz yên êvara Badînanên Badînan Sat. Xoşhalîn careka dî em hûn gehiştine Fîkûdû ji bo pêşkêşkirina bernameyê hewa êvara Badînan. Bîneran wek hûn nizanin ku rojane dema êvara Badînan li rojanên tête pêşkêşkirin mêvanek yan çend mêvaneka tînît. Bo yekî li vêrî giftûgoyek hebît çi ew giftûgoye di nava babetê rojê de bîtin yan jî ji zanîn û zanyariyên mêvanê me yê rojê bîtin. Bo pitir xizmetkirina hewa û berdewamiya xelekên borî yên êvara Badînan evrûke mamostayê zor hêja mamosta Ismet Xabor, mamostayê zankoyê û rojnamevanê diyarê parêzgeha Dihûkê, mêvanê êvara Badînan e. Dê di vê xelekê de anehiya Xwedê em behsê çawaniya bi rêvebirina keyn. Çawaniya bi rêvebirina, hema em destpêkê bizanîn rêvebirin çi ye? Bîtin gelekê ji me heta vê gavê nezanin rêvebirin çi ye û dibît rêveber jî bîtin lê hind şarezayî di biyavê xwe de nebît. Paşî dê bêjîn rêvebirina welata çi ye, rêvebirina dam û dezgeha bi giştî çi ye û rolê ragihandinê di vêrê de çi ye. Ragihandin ji çêtin çi biket ku heta ew rêvebirine durist bi rêve diçît. Paşan dê behsê hawlatîbûnê û nava rêvebirinê de keyn. Yanî Ergê takî çet nava rêvebirinê de, ergê civakî çet nava rêvebirinê de. Dê behsê em bijîn rêvebirina berî nû ke keyn gel rêvebirina ku dibêjinê ya serdem. Çi cudahî di gelêk hene? Dibît vê gavê jî mirov ser sîstemê rêvebirina kevin bi rêve biçît yan jî fer û ferza gorankarî di wê jî de hebin mirov jî we biketin ku li serdem bi rêve biçît. Jimareke dijî ya pisyarên wekî van e, dê di gel mamostayê berêz hêne giftûgû kirin, bi kerema xwe bînerên êvara Badînan bin. Mamostayê zor berêz tu gele bi xêr hatî ser sera serçava evro bo êvara Badînan. Belê, spas, gelek spas kak Bilbil. Zor zor spas. Me divêt em li destpêkê hem wekû pênase hem wekû pitir şilûve bizanîn ka rêvebirin çi ye? Yanî rêvebirin hema ew e kak Ismetî û kak Bilbilî û filanî rêvebirina vî cihî wergirt cihê dî wergirt hema ew keyfa wî hat û xilas yan jî Hindek tiştên dî hene vêtin ew kes e, ew mirov e bizanît. Belê. Carê rêvebirin li ser gelek gelek asta heye û her astekî dibîtin hindek pênase û dîtin û boçûnê xwe hebin û teorîzekirinên xwe hebin di her astekî de. Anku edeke dibêjim rêvebirin di borê malê de ye. Ew e ku ku ji aliyê yanî me ji komeke armanca te heye. Ewan armanca bo nimûne zarokê te bişên ser binemayekê taybet yê perwerdeyî pê bigehin herêkê hindek şiyanê xwe pêk yanî pêş ve betin dîmayekê ew jî bîte kesekê berhemhêner û her wesan jî rêvebirina ewî de hatiye û çewaniya bilindkirina wê ne bilindkirina wê ye wî astê wî de hatiye û kêmkirina astê mezaxtiya ye ji bo hindê ku tu bişê berdewamiyê bi xwe bidey. Li ser astê saziyeke em sehkenê sazî Kevin de Kevin de çûrî bû nimûne medrese kebû digune qutabxana klasîkî ya birêvebirinê. Qutabxana klasîkî ya birêvebirinê çawa bû têgihê wê dibêjin mirov dibêjin zaîd dibêjin mekîne yeksan berhem. Elvêrê mirov bûyî ne muhîm bû bi tenê mirov wekî kesekî yan amîreyekî ye ji bo berhemînana parey bi xwedanê ew ê me'melê yan wê kargehê tate bikarînan û ne zêdetir. Vêca ji bo hindê pêdawîstiyê mirovî li berçav nehatine wergirtin belku di xetekê bo dan her kesekê ji wê xetê derketiba dahête sizadan bi tundî û herekê şû li xwe dirust kiriba dahête xelatkirin. An yan jî her nehata xelatkirin ev e şû lêwî ew erge ser milê wî. Heku pêştir ketiye ku her çarçovê teoriya klasîkî de xelat jî hate diger. Her wisa piştî hingê teoriyeke wî derket bijne teoriya peywendiyên mirovayetî. An ku li vê rê êdî mirov jî li ber çav hate wergirtin. Hindek tecrûbe hate kirin hatine kirin bijne the Hawthorne ezmûnê Hawthorne dibêjin. Li wê rê diyar bû ku çend astê dibêjin yê yê ronahiyê ronkirina ya ya wî cihê ew ê karker tê de kar diketin hindî ron bîtin berhemiyî pitir lê têtin. Hindî peywendiya di navbera serperiştiyarî û karkerî xweştir bîtin berhem pitir pêşve çêtin. An yanî an ku li vê rê rêja berhemî. Piçekê pêdawîstiyên kirêkara ve hate girêdan. Pêdawîstî jî ne bi tenê pêdawîstiyên pareyî ne, belku hindek pêdawîstiyên derûniyê tên, hindek pêdawîstî cesteyiyê tên, pêdawîstî cesteyiyê dîf Maslow dibêjit belkî xwarin û vexwarin û nivistin û hevsengî û derkirin û seks û mecmueka tiştan e. Û pêdawîstiyên yên yên derûniyê tên, pêdawîstiyên civakiyê tên. Êdî vêca ev têgihe berfirehtir lê hat heta hatîne Qutabxana nî yan ku modern ya birêvebirinê ku li vêrê têgehê serkirdayetiyê derket an ku li vêrê serkirde û rêveber du tiştên ji yek cuda ne. Serkirde yanî rêveber bît ne serkirde bîtin. Bît serkirde kesek bît karkerek bîtin di nav wê saziyê de. Ne île rêveber bi xwe bîtin û rolê wî ji rolê rêveberekî pitir bîtin. Li vêrê teoriya sîstemî hat, teoriya helwîstî hat bijnê contingency theory û her wisa komeka teorî hatin di vî barî de. Êdî rêvebirin gelek gerek berfirehtir lê hat li wî têgihê ew ê em hizir bo dikin. Her wisan jî di vî barî de rêvebirinê hîngê wekû çaw bû awayê wê awayekî dibêjin yê piramîdî bû yanî yê heremî bû. Anku rêveber yê li serî serê rênştê xwarê û hindî tête bin de xelkek pitir şûl diketin û heta meselen karkerekî asayî dibîtin karkerî emrê xwe xir derbas kiribû her rêveber nedîtibû. An digel neaxivtibû an ji dîr ve dîtibû. Anku li vêrê rêveber ji hemiya pitir hemiya kêmtir şûl dikir, karkerî ji hemiya pitir şûl dikir. Rêveberî ji hemiya pitir pare werdigirtin, Karkerî ji hemiya kêmtir pare werdigirtin. Sehke vê. Hemiya ji pitir werdigirtin rêveberî. Ji hemiya kêmtir şûl dikir û pitir werdigirtin. Û karkerî ji hemiya pitir şûl dikir ji hemiya kêmtir werdigirtin. Sehke ev e wekû têgeh. Lê têgehenî têgehenî dibêjinê bi îngilîzî dibêjinê the hub and spokes sîstemekê dibêjin an structure an ku sîstemê tayîra poyskilê ye. Sîstemê tayîra poyskilê çawa ye? Tayîra poyskilê çawa ye? Wekî dibêjin etelek wekî borbarînekê di nîvekê de heye mane û têle jê çin wîl jê çêdibin mane. Rast e belê. Sehkê hêz bora pitir ya şûlî hêza şûlî ya ser rêveber. Rêveber ji hemiya pitir dizivirîtin. Sehkê wîl kêmtir ji rêveberî dizivirîtin mane. Rêveber ji hemiya pitir dizivirîtin. Ew borberîne. Belê ew borberîne ji hemiya pitir şûl diketin. Sehkê. Şemiya pitir şûl diketin. Şemiya pitir ne murtahe. Şemiya pitir kêmtir wextê nivistinê, wextê îstîrehetê heye. Şemiya kêmtir zarokê xwe dibînit, mala xwe dibînîtin sehkê. Li vê rê çi lê hat, ji bo hindê ku tu bibiye mirovekî rêveber, vê tu mirovek bê xwedan şiyan bî. Çunku boçî hêza şûlî hemiya li ser te. Lê heger sîstemê heremî bîtin, tu hema yê li serî hema tu çi şûra neke. Çi new'ê mirova bîtin, Ji ber hindê heke em sekene Kurdistanê jî her çunku sîstemê heremî bû her kesekî barêveber çi tesîr nekir çunku ewî kirêkarê asayî ewî fermanberê asayî şûl hemî ser piştayî bû. Pêdivî bû ew şûlê xwe zanîbû wekî dî yani û ji ber hindê jî sekê mirovî şiûr nedikir ku rêveberê hey bi tenê wextê biryarek da wextê fesil kir wextê teyîn kir. Şaşekê de bi derkev ba. Ne ku ne ku plan dananê bi danêtin bo karî ji bo hindê ka di çawa berhemî bi rêve bet. Ev e carê ser mistewayê sazî. Em sekine Herêma Kurdistanê. Zor can. Em sekine Herêma Kurdistanê taybetî borê medyayê de heke em temaşe bikin. Durust. Di borê medyayê de aya me çi cûre sîstemekê rêvebirinê heye? Bes ez berî vê pirsiyarekê cenabê te bikim. Yanî ferqiya rêvebirinê di vî dezgayê û di gel dezgayê dî û vê saziyê û gel saziyê dî heye çunku cenabê te bêjtin em ê sehkeyîne bi warê mîdyayê. Yanî ma ne fere rêveber hemî wekî êk wekî wê borberîna tayirê paysiklê bît. Yanî ma ferqiya yê mîdyayê û yê civakî heye? Ne, têgehê giştî hîç cudahî nîne. Lê ji bo hindê ku em em karê mîdyayê dikin em di nimûnekê ji wê rê Zor can e, belê belê. Belê, ji bo hindê ku em tu em me karê li wê rê kirî. Em sehkene saziyê me yê medyayê. Saziyê me yê medyayê tu temaşa bike. Aya rêveberê êkê dizan pîverek heye ji hemiya murtehtir e yan ne? Aya meselen peyamnêrek pitir şûl diket an rêveberek pitir şûl diket? Nuke em behsê vê saziyê bikin. Rêveber pitir şûl diketin dana bîte xeybet. Diçîne saziyê dijî. Dirist e belê. An an mesela rojane tu yê dihê. Rojane tu yê tê telefonê dikey. Bernameyek tê hey. Tu yê tê telefonê dikey mêvanî. Mêvanekê şûl hebû. Êkê dî bîne, babetî hazir bike. Wekî ev roket gel cenabê te û mehtil bûyîm û Kak Esmet hevalîn ya û biraderîn ya. Belê. Aya. Dikeyne ser berkê ha. Erê. Aya rêveber hin şût ketin. Yanî mefhûmê giştî. Were sehke mesela her saziyek got ya medya bigire li Herêma Kurdistanê bi taybet hem ev neşe vê temîm bikin bes bi taybetî li parêzgeha Duhokê. Rêveber, rêveberê vê saziya medyayê ji hemiyan murtehtir e, kêmtir kar diketin. Barê şûnî hemiye li ser milê peyamnêra, paşî yê bernama, paşî yê jûra hewala, ana ya exbarê çet dikin, barê barê şûnî pitirê ser wan e. Seke rojnamê me. Rojname peyamnêr dê hên şûl dikin, dê her laper laper hên şûlê xwe hemiyê dirust kin. Tertîp kin. Dê tertîp kin. Dê hemî şûlê xwe las kin, dîma hêkê dê rêveber hêtin, dê bêjin Neşe te lexo ket ji wê xirê. Seyda pa eve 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 me ev rike eve kirî bû bu eded sibahî. Dê kete hem baş e baş e dê kete serê xwe xirînitin simbilet xebetîn eke vê biguhorim baş e. Û heta dîmahiyê bêyî ku evî rol hebîtin ku ev xebere dirust bibîtin ev babete dirust bibî ku evî rol vê yekê de hebîtin. An ku dîtineka giştî li ser hemiya dayîn. Ev et mefhûmê yê Kurdîniya me de digotinê hirçû. Hirçû yanî ser wextê şoreşê ew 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 şexsê êkê digotinê hirçû. Yani ew kesê şemiya mezintir mesela da bijin xolek de xolek de ver çûye mezin hat. Hemî vet yani kesê êkê ye. Tertîbana. Kes neşet berra bavîtin. Lê xwe rêveber hemiya pitir pêdiviye lêk bizavrêtin û wekû vê tayra vê bo barîna nîveka tayra payskirê da ji bo hindê da ku ew saziyê xirit gel xwe birêve bitin û lêk bizavrêtin û herekê û aktîviyê bexîtin dîtina. Baş e kê wekir ku heta vî serdemê lezê, vî serdemê hosa vê cîhangîriya lez, kê wekir ku di Herêma Kurdistanê de em heta vê gavê xwedanê di hirçoyî bîn? Ev xwe sîstemê me, sîstemeke çawa ye? Yanî sîstemekê wekî dibêjin yê tribal e, wekî dibêjin eşaîrî ye. Sîstemeke yê tamdaye dînî ku tesîrê ser teserufatê me yê rojane diketin. Sîstemeke yê tamdaye mesele yê hizbî yê îdeolojî an ku siyasî eva her sê xîtaba hêzeka gelek gelek mezin ya ser evî miletî hey û çêkirina ya dibêjin normalkirin û nenormalkirin destê we de çawa normalkirin û nenormalkirin çi ye? Yani meselen li kelvêrê gelek tişt nenormal in. Nenormal in. Ev xwe tu sehkê li Ewropa normal in. Kê ew tişte li Ewropa normalîze kirîne? Û ew tişt berî hingê yê normal nenormalîze kirîne. Ew çi li bera hîka me çin kak Esmet yanî? Ew tu zanî ew li vêrê şoreşa fikrî li berî me çûye. Ev şoreşa me şoreşeka fikrî nebûye. Şoreşeka ya çekdarî dibêjin ya neteweyî azadkirinê ji bin zulmekê. Bes şoreşeka fikrî em gelek gelek muhtac in. Yani pêdivî ye li vêrê peqînek çêbît. Nihanike meselen behsê referandûmê û dewletbûnê tête kirin. Pêdivî ye pêdivî em şoreşeka pêrengî bikin ku kes nîne dewlet nebêt. Kes nîne yani em hemî yani gelek halata sîmayê kîj dewletê divêt. Kîj dewletê divêtin li vêrê gelek yani gelek danûstandinê ser. Xwedê neket êk bêjîtin min nevêt. Yani bes Xwedê zanî dê çi bi serî wî hêtin nava xelkî de. Bes nabêjtê ka were te ji ber çi nevêt yan te ya çawa divêt. Li vêrê gelekê tên dibêjin me dewlet vêtin. Taban de min ew dibêjin êk ser dibêjîtin me dewlet vêtin. Me dewlet vêtin û bê ku xwendevan bît hema hinek şiarê televizyona gulê bûyîn û ew hay dewlet û hay dewlet û dikeve girî û hema di hinde de girî berdede xwe sera dewletê. Û def min ew ê bê merîfe bêjin hema min dewlet nevêt û min dewlet nevêt. Def min ferqa her dukan nîne. Ew ê dewletê divêtin. Her duk lê nizanin. Belê. Ew ê dewlet vêtin divêt kiryareka ya karlêkî ya tefailî digel vê biketin ji bo hindê dewleteka pêşkeftî peyda bît. Ew take kese vê we biketin. Take keseke rexnegirane bîtin. Çunku dilê wî bi hindê ve ku dewleteka ya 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 cuda ji evan dewletê çêbûyîn û faşil bûyîn. Dewleteka cuda şaş çêbîtin. Pêdivî ye ew rolê xwe di wê dewletbûnê de bibînîtin. Ne ku pirîn te xwarê çi neketin, hay min dewlet divêtin, hay min dewlet divêtin. Nike meselen gelek kesê tê meselen pêşmerge roleke herî berzê dibînîtin. Em karê teorîzekirinê ya çawaniya birêvebirina dewletê ew evî eda xwe şûlê xwe eda kir pêşmergeyê. Şûlekê gelek pîroz eda kir ji bo hindê sinorê me parastin û hêz me çêkir. Lê li vêrê ev nivîskarê me, rewşenbîrê me, mamostayê me zankoyê, rojnamevanê me ew ê hay dewlet û hay dewleta wan a û ji qesta û çi nekin çi yanî çi cara kiryarek rexneyî pêşkêş nekin bêjin me dewletek wisa vêtê wisa nevêt bi dîtina min heker ew sibehî dewleta me çêbû em hû bikêne hû nekeyne hew ji ber filan tiştî hû bikêne ji ber filan tiştî hû nekeyne yanî tefalek gel vê yekê nebîtin li def min heta sibehê ew bêj tenê hema raporê dibêjin min dewlet divêtin yan bêjin min dewlet nevêtin def min yanî tiştekî mezin nekiriye yanî çunku dewlet dengdanê referandûmê de bar bike nîne kurd dewlet nevêtin. Me hemiya dewletê divêt. Bar bike xwe ew kurdê nike dijmindariya kurda dikin ew jî dewletê divêtin. Yani mesela nike em bêne partî û yeket yan partî û goran. Bar bike hemiya dewletê divêtin. Kes nîne dewlet nevêtin. Nike mesela goran dewletek vêt hema ekserî û muessesatî bîtin. Xwe tiştekî baş ê xirab nîne. Bes pa evet şiyan de yanî mesela weko İsraîlê. Dewleteka muessesatî me divêtin bi hukmê qanûnê vêrê ser serhemiya da bîtin. Lê mesela partî û heta hedekî jî êketî dibêjîn dewletek bila dewlet çê bît ev mişkilê dî piştî hingê dê hel bin û êdî êdî em di nav xwe de sîraeka medenî kin ji bo hindê ku ev saziye û muessesate peyda bin û êdî dewleta me bi awayekê yanî yê reh û rîşalkî ji van dewletê faşil cuda bibîtin. Yani hemiya dewletê divêtin bes dor çawaniha dewlet bûne yani çawa dewletê divêtin. Zor baş. Em dê behsê cenabê te behsê em dihême ser eva xwarin cenabê te yekî ke gotî bes şoreşa fikrî me heta vê gavê şoreşa çekdariya kirî. Di hukimraniya Herêma Kurdistanê de yanî 25, 26, 27 sal kêm nînin. Heke mirov seh kete 20 salî yanî rastî gelek in û tiştek kêm nîne. Viya ba hat bakirin ku di 26 sala de hindek gorankariye bin. Boçî her çi nebît ragihandin neşiya wê şoreşa fikrî, wê hizra xelkî, wê em bijîn hemî tişt ku wekî cenabê te gotî fikreka dî bedil bibîtin durist ket. Boçî ragihandin neşiya wê durist ket ewa ku ne min hema dewlet bûn nevêt yan îlla min dewlet bûn vêt. Min dewletek vêt êk, du, sê. Boçî êk, du, sê dana kev me nava xeletiyê de. Boçî ragihandin neşiya wê şoreşê biket û wa mirova berhem bînît kê ku cenabê te bi nimûne tînît. Ragihandina me diyar e ragihandineka hizbî ye yan ragihandineka sîber e. Bes ya hizbî jî xwe kêşe nîne. Yanî Ne ya hizbî kêşeka gelek mezin e heye. Tişiya biket ne tişiya biket hizbî jî. Heger her hizbek fikra layengirê xwe welê biketin Axir çi kêmasî nîne. Ma dê boçî hizb kar ser hindê ket ku fikra layengirê xwe welê biket ku bêjtê eve penîr e jî ne şêt bêjît yan newêrît bêjît yan tirsît îlla penîr e. Kakê min ne penîr e. Dinya dê xirab bî. El vêrê sehkê. Tiştekî heyî dibêjinê kontrol. Hêz û kontrol. Yanî dikevin de dikevin de melikê Fransa dibêjtê vî serî jê vekin. Ew biryara ekser dê bicihêtin. Wextê dibêjtê evî serî jê vekin. Kes nebû bêjî tê boçî dê jê vekin. Ew ê vegot baş dewî jê vekin. Rast. Yani li vêrê eve leş bûn û leş uqubet kir. Uqubet kir û her kesekê yani hêl çêt kirin. Hema tu ji vêrê derbas bûy. Ew hêla diya sor e. Dê serê de jê vekin. Her wesan jî yani bû nimûne tiştek hebû digotinê gemiya ya ehmeqa. Wekî bêjin sefînet el-hemqa. Bi erebî dibêjinê. Her kesekê mesela yê heble ba yan yê teledîn ba yan êşet mêşkî hebûn yan êşet deronî hebûn yan jî heta ji layê cesedî ve mesela mirovekî çawa ba yê nêremok ba ku ji layê biyolojî ve endamet nêrînî û meyînî bi wisa ji dayik bû. Em bêjîn hebane. Ev ev mirove ev cure mirove hemiya digotin pêdiviye no çi bîtin ev nav ev nav mujtemeyê de çi dikir kirine gem yekê de heta mirin tu gemiyê de û gem yeka zanê çawa ya bê mîna ya bê ku cihekê rawestin. Her gem metirsîdar xwe lê nede. Tedrîbarê sîn da da gerê tu gerê tu hindeka xelkê çund samona tavine ber dilê wan bibe gel hema rizqê wan xwarina wan baribtir ser hindê bû. Yani eve çi bû? Eve qanûnek danabû qanûnek danabû meselen çi qanûn bû da deh wasiya deh raspar da melik da belav biketin ya yekê da bêjtin meselen naçî bîtin keş hewe taarruzê an ku destdirêjiyê li ser siwarçakekê memleketa me biketin. Naçî bîtin kes behsê Îsa pêxember biketin. Naçî bît kes behsê qeşeyekê biket. Naçî bît kes behsê filan tiştê biket. Mecmûeka tişta bû. Hema êkî ew ki ev rolê ew bû çêkirina jiyanê de. Wekî din ne sîstemê saxlemiyê çêdikirin, ne sîstemê perwerdeyî çêdikirin, ne mirov ava dikir, ne jiyan çêdikir, jiyan ne çêdikirin hêlan ev xwe bijîn bes mirin çêdikir. Berindê Michel Foucault dibêjin sîstemê dikevne hukimraniyê dibêjin çawa bû pêle bila bijît û mirinê çêkir. Vî rengî bû. Lê sîstemê din çawa ne? Jiyanê çêdikin û têrin ev xwe bimirin. Çawa dibêjinê ev cure siyasetê dibêjinê siyaseta ya biopolitics. Çawa ye? Hizra wê çawa ye? Hizra wê ew e ku desthilat naçêbîtin rêka diyarkirina mubaşir ya ekser ya hêza xwe hukmî biket û tirsê bi xelkekê çêketin. Belku pêdiviye çi biketin? Pêdiviye jiyanekê bû çêketin. Jiyan meselen şîna bejîtin. Her kesekê nergîlekê bikêşîtin dihête edam kirin. Meselen. Her ke ev e qanunek asa derkevî. Şîna wê biketin dê çîtin hişyariyê li dor xirabiyê nergîrê belav ketin. Her kesê nekêşîtin dê wî xelat kê. Belê yanî ne bi vî rengî jî an dê zanî çi bêjin. Dê bêjin dê bername sentera dê danî. Sentera dê çawa nergîlê hêdî. Eger te vêt nergîlê pêdî were kerem ke bi awayekî herwe belaş em dê wek te dekin ku tu nergîlê pêdî. Ku tu cigarê pêdî. Ku meselen tu tu meşrûbî kêm key. Çunku meşrûbî tu gelek vexwe xirab e bo te. Meselen wextê tu çî kiryareka seksî bikey vê tu meselen gel Kondomî bi kar bînin, zan kengî bi kar neyîn. Yanî ev mesele ev mesele zanî ê çawa yê girêdayî saxlemiya mirovî hemî tişteka giringtir in. Hemî tişteka giringtir in. Û têlin ev xwe bimirin. Dija li vêrê Michel Foucault çi diketin? Ev ê yekê corekê sîstem hingê sicin çawa bû? Sicin sîstemê zîndanê. Zîndan çawa bû? Keseke ew ê karek kirba viya ji mujtemeyê dûr bêxin dikine sicnê ve an dikine sefînê dikine sicnê ve. Sicnê ve jî çi lê dikir? Tezîb da tezîb da mesela cûrê tezîbê hebûn. Çar raspa dayîne herêkê rexekî wî da kêşîtin, da pirpir diketin, da kolin, da konken, da sojin, bê ku bikujin. Dinyayeke cûrê tezîbê hebûn. Lê piştî hingê sîstemê yê çunku boçî her wesan ew ê ew ê ew ê sicnê ve jî îltîzam yasayê sicnê nedikirin hemû yekcar ev tê dibirin û neşiyan muraqibê bikin. Rabû cûrekê sicnê derê xist. Bijnê panoptîkon. Cûrê sicnê panoptîkon çawa ye daîreyeke. Wekî dibêjin bazineke. Sicin bazin dibêjin sê Her bazinê hemî xurfe ne. Xurfê sicniyan e. Vê singê wê şîş şifşe ne. Burcekê mezin e di nîvekê de. Ew burce kes nabîn ka kes kî cûr ve ye. Ew ê dî hemî şiûr dikin, wê hestê dikin ku ew yê we dibînin. Û her kesekê her kesekê dibêjin pêl yaseyê sicnê dana. Dê çi rê dikene înfîradî ve, dê zadê wî kêm bikin, dê mecmueka uquba didine. Û her kesekê mudeyekî pêgîriyê poniya serê zîndanê kir dê çi lêkin, dê me îstîrahetîkê pitir lêkin, dê pitir bene nav baxçeyê, dê xwarina wî baştir lêkin, dê serşîştina wî cil û bergê wî yên dê pitir çavê xwe denê. Vêca li vê rê çi lê hat dîmahêkê? Dîmahêkê kontrol bû bû self surveillance, self control. Yani an ku tu bi xwe yê kontrol li xwe dikey, tu bi xwe yê muraqaba xwe dikey. Tu bi xwe çünkü tu şuur dikey ku êk yê muraqaba te diket. Tu şuur dikey ku êk yê muraqaba te diket. Nike mesela hikûmeta me jî teqrîben desthilata me li vê li Herêma Kurdistanê piçekê wekî panoptîkomê ye. Ev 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 yani em şuur dikin ku êkê muraqaba me diket bes çawa sehkê. Nike mesela sîstemê nî de, sîstemê nî yê birêvebirinê de, yê hikûmraniyê de Ev panoptîkon jî nemaye. Yanî tu tu şiyasaya derkevî te uqube ken, uqubêtan çawa ne? Uqubêtan dê te dê te çêkin, te naêşînin. Bi hîç rengekî te naêşînin. Dê dê te çêkin. Her wekî me gotî biopolitics e. Dihên meselen dê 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 kesekê te sijin kirin, sijnê ve dê fêrî dinyaya ku tişta bîtin, mirov hekû sijnê derkevît, mirovekî xwendeva, mirovekî saxlem, mirovekî leşî ve, ji layê derûnî ve, ji layê saxlemî ve, Hema mirovekê fît e. Edaletê tê hinde lê hatîn, dinyayeke kitêbayê xwendî, dinyayeke pîşewî ye fêr bûy. Sehî xwarinayî pişkileyê gelek baş bû. Hatî derketî ev muşkile li def nemaye. Ev yani vêrê sîstemê iqabkirinê yani sîstemê hukimraniyê li def me pêdiviyê carê em çi bikin? Em biopoliticsê siyaseta birêvebirina leşa ya mirov ya hewlatiya em Hedefa me hemî bibite refahiyet. Ma hukimranî bû çi ye? Ma ne refahiyetê bi xelkekî çêkin. Xoşguzeranî. Xoşgezanî, xoşguzeranî di çawa çêbite ke mirova hemiya here sehke bedergeh dixiste me dinyayeka êşayet lê. Sehkê sehke. Bedergehên mizgefta dinyayeka mirovayê lê ye xasnê diket. Ye muhîm. Ser cadê çend biçîkê lê. Refahiyet bo mirova ji hemî tiştekî nûke muhîmtir e. Refahiyet ji hemî tiştekî muhîmtir e. Êdî mefhûmê wê dewleta neteweyê ku em hemî ji irqekî bîn, em hemî ji eslekî bîn, em hemî ji heta xwe bireve bîn nemaye. Mefhûmê ev ev mefhûme gelek car mefhûm têgehê yê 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 demargêrî yê reysîstî têne el qelem dan. Em dê biraderekî wergirin ser hêlê paşî me nav birahî. Kak Barzan êvar baş. Pir baştir kak Bilbil can. Kak Barzan kerem ke. برای بەڕێزەکەم من دەست خۆشی تەوارە زۆر لێ دەکەم بە خێراتنی میوانە بەڕێزتش دەکەم. زۆر سپاس. چەند پرسیارێک پرسیارێکم بۆ جەنابی حەز دەکەم بە ڕاشکانە وەڵامم بداتەوە. سەر چاوی بن فەرموو. ئایا چ لە مەسەلەی کوردستانە گۆڕاوە لە ساڵی نەوەتەکانە هەتا بەم دەقەیە؟ ئەگەر گۆڕابێت من بۆ جەنابی بە بەڵگە. گەر بڵێ بەڵێ گۆڕاوە مەسەلەن نەوەتەکان و ئێستا گەر سەیری بکەم بڵێ گۆڕاوە من بۆی بە بەڵگە دەسەلمێنم. ڕێز و حورمەتم بۆ ڕۆژنامەنووس کە ناوی ڕۆژنامەنووسیان ناشرین کردووە، من ئەزانم بە بەڵگە لەم بادینانی خۆمانە پۆلیسی وەزارەتی ناوخۆیە ڕۆژنامەنووسە دەچێ معاشەکەی لە لە وەزارەت وەردەگرێ و کاری ڕۆژنامەنووسی ئەکا ئایا ئەوە ئەیا وەک عەرد و عاسمان لە یەکا دوور نییە یانی چ جا چەند جیاوازە؟ پرسیارەکەم بۆ جەنابی ئەوەیە چ فەرقێکی کردووە لە سالی نەوەتەکان هەتا ئێستای 2017 و دەستخۆشی تەوەرەکەت لێ دەکەم. مەمنونی تەمە. مە ناڤبڕ هەیە بەڵە؟ پشتی ناڤبڕێ تمامیە ئێڤارە بادینانە. Germa havînê dîr kevî, eger te divêt havîna te di seqayekî aram de bît, Muberîda Norsaya Seqerê eslî bi kar bîne. Muberîda Norsaya Seqerê eslî piştî ew serkeftina mezin a sala par bê dest xwe veînay, ev sale jî ji baştirîn kualêtî keftiye bazarî. Digel hindê me daşkandin di bihayên xwe de kirin ji ber rewşa aborî ya evrûke. Muberîda Norsa bi qebarê 7.5, du water pump û sê water pump, Qebarê 4.5, sê water pump û du water pump, qebarê 2.5, du water pump û êk water pump, qebarê 1.5, êk water pump. Pilêtê muberîda seqerê eslî dijî jengê û dijî germatiyê ye. Her wesa muberîda seqerê eslî du sal gerentî ye. Muberîda Norsaya eslî bê kêmtirîn wiza karebê kar diket. Birîkarê serekî li Dihokê pêşangeha gar e. Nav û nîşan, Dihok Taxê Zûzan, nêzîk Banka Metîn. Kargeha spiyatiyên bereke bi nav û tamên xwe ve bereket e. Berhemînana spiyatiyan bi ciwantirîn û paktirîn şêwaz, bi baştirîn amîrên pêşkeftî, berhemekî saxlem ê te berhemînan. Rojane kargeha bereke 50 tanê spiyatiya berhem diînîtin. Krêm, ava mast. Her wisa çendîn qebarên mastî. Berhemên bereke ji parêzgeha Dihokê bo hemî parêzgehên Iraqê dihête hinartin. Dihok Domîs li pişt rêveberiya hatinûçûnê. Bereke. Temamiya êvara badînane. Mamosta Kak Barzan behsê hindê diketin bêjtin ez hez dikim bo me nimûneyekê bînî kal sala 1990 ev e sala 2017 el Herêma Kurdistanê hikûmranî çi bedil bûye çi tiştek hatiye gorankarî tê de hatiye kirin ku em bişîn bêjîn belê hikûmraniya me ev gorankariye ya tê de hatiye encamdan mesela. Carê eger em bêjin gorankarî nehatine kirin em em biçekî xedrê kin yani em wisa çunku gorankarî me vêt me nevê nekirin û kê vêt ke nevê dihête kirin gorankarî tiştekî hetmî ye çunku boçî ew jê derên wergirtina merîfê ji layê xelkê ve dergehê vebûn ev teknolojiya derketî înternete derketî êdî nemaye ku hemî bibine êk mînber ew em ku tê de merîfê werdigirîn. Yanî bo nimûne dikevin de xwe sedê 12 heta berî sed sala jî ji derê serekî yê merîfê li Kurdistanê çi bû? Mizgeft bû. Rast. Mizgeft bû. Me çi ji derê dî nebûn. Her ji derekê dî hat bû me me bi şewede, me bi sihir, me bi kufir, me bi nav dikir. Bes ev ev merîfete ev me ji virê te ku me ji esmana te xwe re em tîne virê bi xwe vê dideyîn. Lê ji derê merîfê yê zêde bûn. Gorankarî gelek gorankariye çêbûn. Bes aya ew gorankariye. Ast dane yan ne? Ne ew ew Besin. Ew gorankariye gorankariye yê cûreyî ne yan ne yê new'î ne yan ne. Bo mînak ez bêjim. Nuke eger em bihên li ser mistewayê çi wergirîn yê perwerdê. Ev e me dinyaya ku kadir a me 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 hingê me hingê dibêjin qutabxane û zanko ew dî me pîrengî nebûyne. Rast e. Lê nuke her bajarekî çend zankoyekî lê peyda bûyn. Dinyayeke qutabxanaya lê peyda bû. Her gundekî qutabxaneka lê peyda bûy. Aya em şêne mirovekî pê bigehînin yan ne? Ew pisyar e. Yanî ev em me wekû guherîna çêbûy me me zanko nebû dinyaka zankoya çêbûn. Qutabxane bes bi aliyê perwerdeyê pêgihandinê. Qutabxane me nebûn dinyaka qutabxane çêbûn. Bes aya ew awayê perwerdekirinê û pêgihandinê em şiyayîne mirovekê berhemhêner pê bigihînîn an ku bi dîtineka dî em şiyayîne heta nike tiştekî îxtîra keyn. Em şiyayîne heta nike di biwarekî de piştbestinê li ser xwe bikeyn, em xwe berhem înanê bikeyn. Meselen me dinyayeka derçûyên kulîja ya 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 çandinê tên. Em şiyayîne çandinê bikeyne êk ji jêderên anku samanên yê yê netewayetî bi xwe. Me dinyayeka xerîcên yasayê hene. Em şiyayîne yasayê serwer bikeyn. Me dinyayeka endazyar hene. Em dişayîne em bo va dîzayn û avakirinê em îhtîmalê ser endazyarê xwe bikin. Nê xwe bînayetê di zankoyê me jî hemî muhendisê Tirkê de ava dikin me'l elem ew ew kolîja endazyariyê hey. Anku vêrê gorîn em şiyayîne em dişayîn hindek ji aliyê çendatiyê ve tiştekî bikin lê pêdiviya pêngavê bi xwe vejîn hewl bidin ku evê çendatiyê êdî wergerîn bo çawaniyê bo qualitiyê. Em mirovekê yê berhemêner berhem bînîn. Ne mirovekê şehadekê bideynê û bikêne bargiranî ser hikûmetê. Mal betal el mal. Yanî eger ew mirov e. Şîne tu firikê zankoyê bila te bila te bo wendek jiyan xweş kir bo li defîl gundî her çi nebîtin ema bi xwe du zevî kirban salane mirovekê em bêjîn yê berhemêner neyê baş wî haletî. Nexêr. Da her çi nebîtin da her salane da hindek berhema hîn te bajêrê jî bixwe. Hewayê wî deverê xweş ketin, çandina wî dar û bar. Na ne hema dê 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 îstîfade ji wê hewayê bînin, nahêl belaş biçîtin. Dê îstîfade ji wê avê bînin, ji wê axê bînin, wa samanê me yê yê sirûştî bînîtin. Yanî lê tu bihê kesekî bihê ji kar bêxî bi wê şehadê, ji kar bêxî ku bîniya bajêra heyat li gundê ava nekeyî. Û şinîka tu keye bargiranî ser xwe. Hemî ew ew mirove hemî dirabin xwe pêşandana dijî te ken dibêjin me şehadayê wergirtiye em li mala xwe. Rast e wekû çêt bît haliyên Wekû haliyên çêt bîtin. Heftê sadê parê me bû fermanbera çîtin. Bû mûçexorî. Û dinyayeka dinyayeka xelkî maye li hêviyê û herê neraziyeyê biştete me çi lê bike me bi damezirîne. Anku vir ev e siyaseteka faşil e. Siyaseteka faşil ya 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 çêbûyî ya hatiye kirin û terakuma tê de çêbûyî û heta hikûmraniya me bihêtin evê siyasetê eva berhemê evê siyaseta wan peyrewt kirî di salanên borî de careka dî rast veketeve dê gelek gelek pêvastiyêtin dê gelek nexweşiya bînîtin dîtina min. 25 salê dî me vê nan pitiriş bê. Xwedê ez ne erraf im wekî dibêjin ene. Bes li dîf em bijîn hebûnê û dîf rojane ku mirov xelkekê dibînî. Tu zanî çawa ye tu xelkekî ev xwe Mesela dibêjin heza hêz, heza hêz ku îngilîzî çawa dibin patient. Dîf wê nermatiya wê heza ku vê gavê heye. Yanî em herê zankoyê çêdikein, em herê berê xelkî deyne wêrê, em herê xelkî Heger vî rengî kar bibe çi care çênabî? Heger vî rengî bîtin çi care mustehîl e tişt wisa çêbîtin. Yanî qeyran jî bi serê me hat. Me ew em bêjîn nexşe hebû ku em bişên berê vî gencî Ew ê ku li mal rûniştî bideyne çi? Ew ê zankoya cenabê te got ya çandinê elhemdulillah kes hemî kurê di gund dayîne û me hemiya gundê hema gundê xwe şîn ke bû. Bo xwe şîn ke nebû kes. Na na nike ez mamosta zanko me nike bira ez zira xwe dikem hema vêrê xir pêrim çim mîne mîne li gundî. Bilakis şanaziya bo mirovî mirov şol ketin. Belê belê Şolê ket berhemekî bînîtin li cewekê anku seqayekê yê safî de bijîtin mişkî mirovî rehet bîtin. Bi rastî yanî bo çi çunku Çunku ev ev siraatê de kirin niha siraeka anku milmilaneyeka ebed ebed niha siruştî ye. Ne milmila du hêzên yanî milmilanê çawa ye ev xwe hêz çawa ye hêz et sîstemê dîn de hêz ya belavkirî ye. Ne hemî cihetê me gorî sîstem hêz ye. Dinya komeka saziya hey derbirînê ji evê hêzê dikin bijne disciplined power an ku hêza rêkxistî. Hêza rêkxistî çawa ye? Mesela li vêrê eve me medyayê hey, eve me rêkxiranên civakê medeniyê hey, eve me senterê akademiyê heyn, me navendê rewşenbîriyê heyn, me dinyayeke va saziyê heyn hêz yên navdayîn eve hemî rolê xwe digêrin ku Hêzê di nav bajêr de çêkin milmilaneyek dirust bibîtin. Di navbera ev evan senterê hêzê de ku li vêrê hereket çêbîtin welat bi rê ve biçîtin. Nike ew li vêrê eger eger kesek yanî bo nimûne em çi bêjin nimûnekî bînim. Ev Remezan e gelek ew kesê bêdîn gelek îzaca we dibêtin ez ê behsê wê nimûnê înim. Yani meselen em em dê çi bêjîn? Em dê bêjin mirovê yê mulhid. Biryarek li derkevît hiç rengekî ew mirovê mulhid naçêbîtin meselen derbirînêş bîr û bawerê xwe biketin. Em dê vê derê xîm. Hikmê ku em welateke bisilmanî pitî nota 500 sedên zan wan nisbayetînin ku em bisilmanî. Vê ji bîr neke her çi nebîtin yanî naçibî tu qerar tu sab dey. Çünkü bes ew miroveke qerareke debe mirovê hemiya bigve bigire û agî birin. Çi saziyet hêzênînin piştevaniyê ji we bikin. Rast. Sehkê. Çi saziyet hêzênînin anku hêzê hesiriye li hindek ciha. Mesela hindek mirovê heyn bir hindek bîr û bawerê taybet heyn. Sazînin piştevaniyê û em ji bîr dikin mesela An rêzê li bîr û bawerê dî bigrîtin. Mesela em bêjin ev mirovê wan sav naçe bike naçe bike ji bîr ji bîr neke te ve çi çi nebî te deh sadê ji xelkê xwe te bêmaf kir mane û kes tîne çi lê biketin piştevaniyê lê biket. Ha ji ber hindê sîrat navbera çi de tê kirin? Nike sîrat navbera saziyên dînî û saziyên eşairî de nayê kirin. Sîrat navbera saziyên dînî û saziyên yên hizbî de anku siyasî de nayê kirin. Sîrat navbera saziyên siyasî û saziyên eşairî de nayê kirin. Û ev kesê bi tenê saziyên senterê zalet hêzê ne li Herêma Kurdistanê. Nûkel vêrê sirat navbera çi de tê kirin? Navbera saziyên siyasî û yên siyasî de tê kirin. Anku saziyet rewşenbîrî çi hêz nîne. Nûke saziyet rewşenbîrî meselen mîdya mîdyayeka ne yanî ne mîdya serbixwe ye me hey. Çi mîdya me mîdya hizbî ye û mîdyaya sîber e pitiriya wan a. Ji ber hindê sira nîne. Me saziyet rewşenbîrî nînin ku ewanê jî dibêjin ecendaya xwe ya xwe taybet hebît, manifesta xwe ya taybet hebîtin, bîr û boçûn û dinya bîna xwe taybet hebîtin, bi zavê diketin balansekê çêket, ew jî bêtin pêz bêhtiye di nav vê milmilana hêza de. Nebûye ev e. Zor baş e. Halverê ji ber hindê jî sehkê mirov nikayeke tu sehkê xelkê me nuke bora pitir hêdî hêdî wekî revînekê diketin. Lê piştî ew biryara hatiye dan ji layê serokê herêmê ve ku li 25 meha neh referandûm bihête kirin, xelkekî hêviyek bû çêbû. Xelkekî hêviyek bû çêbû. Lê ev hêviye, ev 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 saziyên nû ke hêz di destî de naçe bi vî rengî bimînin. Pêdiviye hêz bihête muessesekirin. Ew muessese ne muesseseka dînî bîtin. Ne muesseseka ya eşairî bîtin û ne muesseseka siyasî bîtin, belku muesseseka medenî bîtin. Vê hêz bihête belavkirin et nav van saziya de. Ev saziye biryara dîmahiyê li ser ya vebir li ser her kêşekê bidin. Ew saziyet medenî. Ne ku kesekî axayek yan malayek yan fîgereke hizbî yan yê siyasî. Zor baş e. Ragihandinê li welatên pêşkeftî çi kiriye ku mafê wê di heşt sala cenabê te gotî meselen bîr û bawer bi ayînê zorîne yê wî welatî nîne, kabrayê divêtin derve, nimûne em dibêjîn welatekî Ewropî ye, bîtin deh ji sedê bisilman bin. Axir ew ê bisilman heke çû nivêja xwe kir hemî hatin qutan. Kê wekiriye yan ragihandinê çawa rêk vekiriye, çawa dengî wî gihandiye ku kes çil wî neket. Wî jî wekî hemiya vê biçît nivêja xwe biket. Ev me nimûneyî ne li welatên Ewropî ku gelek bisilman lê jîn û em bêjîn bi rêkeke geleka rêkûpêk jî lê dijîtin. Mafê wî parastiye. Yê vî welatî ye yê çûye Emrîkayê dijîtin wekî Emrîkiyekê serederiya digel tête kirin. Ne wekû Kurdekê û Bisilmanekê. Bîr û baweriya vî Kurdî ebed bi diyanetayê Emrîkî nîne jî ha. Bes rêz jî lê tête girtin. Wê azad e biçîte ser mezintirîn cih jî bang jî detin. Kes jî rêkê negot. Ema li def me Emrîkiyek li vêrê biçîte ser mezintirîn cih deng em bêjîn Diyaneta xwe belav ket. Em dê çi lê keyn? Ne ne em baştir in heke pişte Siûdiyê dê çi lê kin. Zor baş e. Belê belê me nimûne li dev xwe îne belê. Ne ne em gelek em Kurdistanê gelek gelek baştir e. Belê kerem. Li vêrê taban eva eva maf sazî wextê bîte hukmê saziya maf têne parastin. Mesela sîstemekî demokrasî dê hête danan tê de her kesek dê derbirînê ji bîr û bawer û muteqedat xwe diketin bi cih bîr û bawere çê ayînî bin çê siyasî bin çê rewşenbîrî bin. Muhîm bîr û bawer e. Muhîm çawa bîtin. Gerentiya ya parastina wî û rêzgirtinê li bîrûbarê wî ya hatiye kirin û her wesan jî ev saziyê hêzê belav dikin. Taban hêz merîfê çêdiket, hêz menayê çêdiket. Hêz dike meselen. Çi bêjim hizar dînar. An dibêjin êk dolar. Dolarek çi tişt e? Ew do êk dolar çi tişt e? Dibêje qîmetek e. Kê ev qîmete dayê? Ev xwe tu xwe tu bo min çi bêjî tu neşê bêjî hemin çi ye ji bilî parçeka kaxezê. Rast e. Bes parçeka kaxezê ye. Kê ev qîmete dayê? Welê kiriye ku ev hemî şû li ser wê parça kaxezê bi rê ve çît. Belê. Axir tiştek nîne. Hêzekî ya çêkirî. Mane Rast e. senterekî hêzê serdemekê destnîşankirî de ya çêkirî û êdî hêdî vêca eve şilayê dibêjin arkeolojî ve ya çêkirî tû serdemî de û şilayê cînolojî ve her roj bo rojê Serdem bo serdemî, neseb bo nesebî, her ev qîmeta welê kirî û guhorniyê bi ser wê qîmet de hatine nehatîne, muhîm her her may xwedan qîmet. Ev e mefahîm an ku têgeha hêz, têgeha çêdiketin. Têgehekî yanî meselen dibêjin serwextê Umerî, edalet an serwextê dibêjin hukmê yê xelîfet Îslamî. Emanê me edalet hebû mane dibêjin edaleta Umerî ya bi nav û dengê me dibêjin. Nika meselen edaleta Umerî çarçovekê yê ayînî de bûye ekîd mane. Aya ew ew edalete hingê de yanî qîma edaletê bû. Aya ew edalete nûke dixotin an nexotin. Yanî bo min li Ewropa dibêjin. Aya ew edalete dixot an nexotin. Nika meselen kesek yê edaleta xwe çawa dibînin ku miroveke miroveke hindek bîr û bawerê taybet yê heyn ku dijî eva têgehê hingin. Yani serke ser wextê hingê bî divê piya ev mirov bête kuştin. Ay ew edalet hingê divê edaletê çi ketane boçî? Çunku mefhûmê edaletê tu her du serdema de du tiştê jêk cuda bûn. Ev mefhûmê edaletê hêzekê çêkiribû û di serdemekî de û ev mefhûmê ev têgehê edaletê hêzeka diyê çêkirî serdemekî nî de. Hêz çi çêdiketin? Wataya çêdiketin. Bijne meaning formation. Anku çêkirina delaleta ya wataya. Li vê rê pêdiviyê hêza me ewa watayê demokrasî dirust biketin. Yanî mefhûmê edaletê bi guhorî li dev xelkê me. Yanî meselen dibêjin em hemî edaleta dev me yeksanî û yeksanî û yeksanî bes hema êk wekî wan nebû. Ew lê cuda ye. Dê hemî dijî wî rast in. Dê tundûtîjiyê dijî wî kin. Hema êk li dîf vê grûpî nebû. Dî fîker mecmua mirovan hebû. Dê dê hêzê dijî wî kor înin. Pêdivî eva têgeha hêza me hêza Kurdistanê, hukimraniya Kurdistanê vêt eva têgeha bi guhorîtin. Êdî têgehê çawa va têgeha bi guhorît bo têgehê medenî. Yani bo têgehê demokrasî, bo têgehê duristî yeksanî ew dî têgehê niyê mirovatiyê ku serederiyê gel hemî pêdawîstî û bûna mirovî diketin. Zor baş e. Min berî nûke pisyarek ji te nekir ez dê te kem berî bigihîme pisyara xwe dîmayê ku kak Barzan dibêjîtin ma dê çawa gorankarî hebît an dê çawa em bijîn wekî xelkî hebîtin ku heta vê gavê polîsekê wezareta navxwe rewşenbîr jî bîtin. Çi tawan e heker êkê wekî min jiyana wî vî karî venehêt karekê dijî bi xwe berab ket yan polîs e jiyana wî polîsiyê venayêt rexekê dijî de bo rojnamevan. Ma ma gotiye emîlê Îsraîlê ye, gotiye dijminê Kurda ye. Yani eger eger ke mesela rojnamevan bim, piştî hingê destê min gel dijmina de bît ez bêm me casusê wan a, dirust e şermega mezin e bes heke wisa bîtin pa hema pêdivî rojnamevan û nivîskar û hemî biçin bi xweşkefta ve bijîn û dest xwe bilind ke bo Rebbil Alemînî ya Xwedê tu rizqekî bide me her naçê bît em ji hikûmetê wergirîn para. Zor baş. Ew tenê bo dê bû da gileyê neket ku pisyara cenabê negeştê. Bes min dîmo hêk pisyar bo cenabê te heye ew jî ku çawa van welatên em bêjîn yên ku vê gavê em bi welatên nimûne dibînîn Ewropaya, Amerîkaya û heta dîmayê. Çawa we kiriye ku her takek pişikdar bîtin di rêvebirina welatî de. Tu nabînî êkê ji wana cenabê te gelek seredan kiriye. Kî li wêrê cadê pîs diket? Kî li wêrê cigara xwe ya tavê te wêrê? Kî li wêrê tirumbêla xwe dê hajot ku dîkêla wê cade hemî reş kirî? Tu neşê dîf re biçî. Kî li wêrê tirumbêla xwe dê hajotin ku ew tirumbêle bîtin yanî îz'aca wana mirova xireka biketin? Çawa wana we kiriye ku hemî pişikdar bibin yanî hemî hest bi berpirsyaretiyê bikin. Bes tiştekî kirî. Ev siyaseta biopolitics ya peyrew kirî. Çawa ye du bi îngilîzî du tiştê tên dibêjinê to be something or to do something. Yanî tu bibiye tiştek yan tu tiştekî bikey. Hikûmetê dikevin çawa bûn to be something ku bibiye tiştek, bibiye hêzek hemî ji te bitirsin. Kes nebî ber. Hemî xebata xwe yê diket ku dîmayê bigehîte tiştek. Ev bigehîte tiştek. Bes hukimranî yanî to do, to do something. Yanî tu tiştekî bikey bo xelkî ne tu bibiye tiştek. Hema îşlayê bûnê ve hema her ew nîne çi qîmet nîne. Qîmeta wan a ye di xizmetkirinê de. Ka tu çend şarezan e. Dêşên xizmeta pêşkêş dikin. Ew xizmete çi ne? Ew xizmete xizmetê yê perwerdeyî ne, xizmetê saxlemî ne. Derece êk ev her du xizmete niha. Saxlemî û perwerde du tiştê gelek gelek giring in ed hukimraniyê nî de û di welatê pêşkeftî de. Pêdivî ev her du perwerde û saxlemî. Yanî ka çawa nike meselen def me def me em em ay em çend giringiyê bi saxlemî û perwerdê dideyn. Em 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 me em mirovekê çawa çêkeyn. Boçî em dihên meselen kesekî êşeka lê her heyveke nesax bo diçî nek derman dide. Her heyveke nesax bo çi derman dide. Bo va êşa nike tu sehkê welatên pêşkeftî her xwe pîrejinên tu jî bûne doktor. Zanin ka çend cûrê sukeriyê hene. Ez zanin her kes çi xwarinê yanî boçî sukerî çêd bî di nav xînê de. Ez zanin boçî wextê sukerî çêd bî bide metirsî ser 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 mirovî. Çi bike ku sukerî metirsiya sukeriyê kêm bibît li ser. Çi bi werziş bî ev pêzanîne xirêt hên çunku ew vê desthilatê hizreke wekî dibêjin siyaseteke biyopolitiks ya cesedî birêve diben. Ew dizanin ku heger mirovê saxlem nebît û perwerde nebîtin mirovekî neşet xweşgilzeraniyê biketin neşet ji ber hindê mirovê wisa peyda bîtin ew eve dibêjinê hema ev xwe di kontrola xwe ketin borê hikûmetê hema her sivik naket yanî giran naketin borê wê gelekî sivik e borê hikûmetê wana lê dev me çunku me mirov pê negihandiye Barê me yê hikûmetê di gelek gelekê giran bîtin û bi hemî gava teweqeê jê biketin ku hemî gava retfi'l çêbîtin ji lavî xelkî ve ku yanî neşiyaye bi dirustî aliyê saxlemî perwerdeyî ve bi dirustî bikete mirovekê gelek gelekê pê gehiştî. Zor baş. Demê min her eve bû. Kak Esmet, heger cenabê te peyveka dî muhekî hebît, tu şey kerem key. Belê, gelek gelek spas bo ew daxwaza serkeftinê ba dikim. Zor zor spas kak Esmet ku tu ev rû mêvanê me bûyît êvara badînan de. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor spas. Belê bîner û guhdarên zor berêz, spas ku hîn bînerên me bûn. Mala we ava.